Doh derengiya şevê her çiqasî kêm bû jî kêfxweşiyek din kete nava xelkê Rojavayê Kurdistanê. Yanî em dema ku em dibêjin kêm bû helbet girtî bi giştî jî nehatine berdan. Sed dîl girtiyên li gel hikûmeta demkî ya Sûriyê hatin berdan. Malbatên dîl girtiyan û şêniyên Hesekê dîl girtî li çerxereya Panorama bajêr pêşwazî kirin. Pêşwazîkirinê parêzgerê Hesekê Nûredîn Ehmed hejmarek ji kesayetên herêmê û rûspiyên bajêr amade bûn. Di çarçoveya bi cih anîna bendên peymana di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de girtî hatin berdan. Hejmara dîlgirtiyên ku hatin berdan 100 kes in, ji Reqa, Dêra Zorê, Kobanê û Qamişloyê ne. Serçava hatin xêr û selamet hûn bigine nav malbatê xwe. İnşallah em em ev lehzekên gelekî kêfxweş em tê de jiyan dikin û her kesî bi xêr û selamet bigihê malbatê xwe û ev kêfxweşiya me yê temam bibe bi wan hevalên dîn jî ew xortên dîn jî yê dûrî malbatê xwe ew jî di rojê kurt re sibe bê disibe ew jî ser defeata werin bigihine malbatê xwe.